Mêce de dibêjin inu heke hatinek di neqeba Amerîka û Tirkiyê de hate danîn inu heremek jê re vala kir ku bihêlê bikeviyê de û ew munazamatê em ê bicêşê leşkerê azad yanî grûp nedî anîn serdestî wê kirin Rûsya vê qebûl nake. Ji ber ku Rûsya dixwaze timam di bin destê rejîmê de be û bi taybet di bin destê Rûsya de be. Dema ku wê weke mesela Idlibê lê kirin. Ez xwe dimeyzênim inu gava di dû a piştî Idlibê Efrîn a. Yanî rejîm û Rûsya li ser Idlibê tenê nasekinin. Wê piştî wê nara Efrînê jî paqij bikin. Yani li vê dê Amerîka Tirkiye heta nuqte Yani doktor rejîm rejîm wê derbasî Idlibê bibe piştî wê wê berê xwe bide Efrînê jî. Ez ez xwe di wê baweriyê de ma inu piştî Idlibê bi taybet Rûsya wê bihêlê ku inu Idlib Efrîn jî kê bê paqijkirin yani ev na ev plana di duayê ya rejîmê yani. Meyzên Putin çi axiftin kir li vê derê? Yani Putin dibêje dibê inu em naxwazin piştî yani piştî yani serrastkirina pirsgirêka Sûrî lazim e hemî leşkerê ku di hundirê Sûrî de gerek derkevin. Ew çi hêzê ku di hundirê Sûrî de yê derve gerek derkevin. Ew axiftina wî ne bes ji Amerîka tenê re bû, ji leşkerê Tirkî bi xwe re jî bû. Yê ku îro di Idlibê de ne di Efrînê de ne. Ew axiftin em direkt ser wê bû yanî. Yanî emeliyen wextê ku piştî sibe ew hêzê leşker hêzê tekfîrî ku derkevin ji Idlibê bêsê em ê bêsê Tirkî wê li wê dê çi bikin? Bi taybet wê biryar jê rê danîn û tu tu yanî tu karê wan nema dûr da. Û gava di dua ez xwe dimeyzênim wê Efrîn bê. Bes metirsî çi di kudê de ye kaka? Metirsî inu di Efrînê de gelo wextê ku pevçûnek çê bibê wê weke mesela Idlibê ser rast kirin yanî bila barê leşkerî miletê me di Efrînê de wê zordestiyê û kuştinê wê na bibînê bê çilo Idlibê dibînî evina metirsî ke bi rastî heye li vê dê de. Bes ez xwe dimeyzênim û ya Rojhilatî Foratê wê ne bila barekî leşkerî bê, bi warekî aştî wê bê serrastkirin û Amerîka û Rûsya bi taybet wê ser bisekinin, Tirkî wê nikaribe. Yanî ev axiftin timam ez bihor nakim. Bêhtirê ku ji îro çavnêriyê dikin pevra li ser sînor di balafira de ya carna wê hinek trombêlê derbas kin mesela weke wê carê şeşê Tirkî derbas bûn dehê Amerîkî bûn yanî. Baş. Amerîka nikarê derbas bê. Leşkerê Amerîkî li wê dê amade ye. Gelo wê wê leşkerê Amerîkî xwe bikişêne ya wê bimêne bin destê leşkerê Tirkî de? Ez behor nakim ku Amerîkî wê nabihêle derbas bê.